Cara yekemîn e bûyereke wiha li Qamişlo çêdibe. Eşkere dibe û di sosyal medya de jî deng dide. Kurdekî ji Qamişlo bi navê Abdulbaqî İsmaîl di nava xwînê de maye. Serê wî hatiye şikandin. Dibêje jina wî û keça wî li wî xistine û ew birîndar kirine. Jina wî bi navê Xunav Muheydîn Mella ye, seroka Partiya Têkoşîna Kurdistanî ye, partiyeke li Rojavayê Kurdistanê ye. Navê keça wî jî ew xwe dibêje Şîlan e, dibêje wê jî alîkariya diya xwe kiriye û li wî xistine. Abdulbaqî İsmaîl di vîdeoyekê de dibêje ew çûye asayîşê gilî kiriye, lê asayîşê guh nedaye wî û tiştek nekiriye. Baqî İsmaîl im, dibêjine min Ebû Ehmed ez bajarê Qamişlo me. Îro Xunav Mihyedîn Mela, Reîsa Hizba Nîdal me di bajarê Qamişlo ew keça xwe Şîlan İsmaîl tehde gihandine min, li serê min xistin. Ez çûme cem asayîşê, tiştek ji min re nekirin, got siba here Niyabîl Amê û ne eleqê xwe ji wan anîn û ne îfada we standin.